Dema bavê te naxwaze bi te bide hêrsa min radibe. Tu ji ku zanî ku naxwaze? Ê ne te bi devê xwe got. Ne min got ev vê gavê naxwaze. Ê cermane yek e. Nane yek e û qet te nas jî nake. Ê çima naxwaze te bizewicî? Ne min got ev vê gavê naxwaze, naxwaze ji nava serê xwe bikim gêja gêja mêr û zewacê. Na na ew ne wê yekê naxwaze, ez zanim ew çi dixwaze. Çi dixwaze? Ew dixwaze te bi yekî zengîn re bizewicîne. Lê ez kî me he? Ne dê ye, ne bav e, ne hal e, ne mal e, ne nan e, ne dan e. Evdarek li ber deriya me loma jî naxwaze qîza. Ma tu poşman î? Ez ne poşman im xatûnê. Xatûnê ez tobedar im delalê we. Dîta divê ez xwendina xwe. Ajwer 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 ha we dît îcar ji xwendin derket. Ê lê bixwe. Bi gotina min nazê he. Ez çend salan hêviya mezinbûna te ma hetayî tu mezin bûyî. Ez ê çar pênc salan benda xilaskirina xwendina te bimînim, pênc şeş salan benda koma konsera govenda te bimînim, neh deh salan bimînim kêfa bavê te ew bê bixwaze te bizewicîne. Ma te got qey ez qijik im he, ez ê 33 salî emir bikim. Bi Xwedê bi Xwedê nazê ez qijik bim jî ez dîsa têra te û bavê te nakim lê. Em çi bikin qijikê min êdî.